هال استودیوژی مامسته حواله هجا روزنامه‌وان نویسکار مامسته فهمی الشيخ آمده جاره کردن تبخیر هاتی دنگودانا و مسئله دست نشانه چیه یعنی همش عالی روزنامه‌گری کردی و همش عالی دیپلماسی کردی و راستی یک پیشتی حلبچه جیبه دنگی که بودی بیلاتا باش دست بیکی باش جیب سال دنگودانا چیه بو نهاجی سالانه دولت ترک چکن قدخه کری ام بناف ناکن مزان چکن لی چکن قدخه کری نبکارتینه لی و جاره ایدی دنگودانه که باشی بو yani dengvedan birasti dibe merif dualiya belirxini yek jilay devletan ve dengvedan çastede u dilay embejin şahsiyet u rexstinin ku bevi ali ve müjildarın her vaha dengen gel buxu her du jihev cudane yani heji devlet ya denge xuder nexstini yan jî weka ku Almanya û Londra Britanya gotin dijberiya vê yekê kirine yani dijberiya lêkolînê kirine di wî warî de jî tiştê herî esasî ku gavkadin birêz Johann van der Leyen lanet jî bal dikişan yani digot êdî ew tiştên ku dewlet dibêjin bi van heyiyan lêkolîn nayê kirin derbas bûye çima bal dikişîne hin saziyan hin saziyên ku IPPNV di serî de dibe raportan amadekiriye û gelek pêşnûme hene ku meriv dikarin ser van tiştana lêkolîna bike yani ji bo şik ji holê rabe lêkolîn bêkirin her wiha ew dewleta ku ji alî karanîna çekên qedexekirî û çekên kîmyewî ve têda tawanbarkirin dewleta Tirk bixuye ew bixwe jî ji xwe piştrast dibe ji tucar çekekî wisa nehatiye karanîn û her wiha dibe de envanterê me de çekên wisa Tireye ku ew peymana jî imza kiriye bi rastî dema em bêjin OPCW hatiye damezrandin ew dewletên ku hemû îmzekirinik û peyman jî lûr eşkere nivîsandiye dibêje ku ev çekên ku li vê peymanê hatiye nivîsandin de envanterê me de tune hem madem de envanterê wan de tune madem ji xwe piştrastin vê çaxê dewlet benda çine yani çima ji bo lêkolîna vê yekê pisporên xwe yên fermî naşînin wir bi taybet çima li gorate çima li wir tabî tiştekî balkêş heye yani dewlet pirî cara jî maniye ziman divê em carekî din jî bînin ziman bi rastî jî vicdana dewletan tune tenê berjewendiyê wan heye îro Tirkiye li rojhilata navîn ji bo dewletên Rojava bi taybet ji bo dewletên NATO dewletên Ewropa di rewşekî pir krîtik de gelek aliyan dimeriv dikare vê rewşa krîtik bilirxîne çendê hanê serok devletê Swêdê bixwe jî Swêd bêjim Swîsre bixwe jî eşkere kir got ji bo ku Tirkiye pêşî li koçberan bigire me milyaran euro xerc kir yani eşkere dibêje ku me bertîl da dewleta Tirkiye ji bo pêşî koçbera û nekir yani viya dixwaze bêje rastarast nebêje nabêje nekir lê ew koçberên ku ser Tirkiye ve tên Yunanê û van rojana jî gelek caran bû mijar di çapemeniya Ewropayê de jî ser wê yekê dibêje ev xalekî ye xala duyemîn û ya herî mühim Avrupa tengasiyê de ye ji alî enerjiyê ve tengasiyê de ye bi taybet piştî şerê Ukraynayê piştî şerê Ukraynayê jî tê gotin ku vê bibe koridorek ji bo gaz û neftên Rusya'yı. Taybet ev devletên ku dibin kontrola Rusya'yı de ne? Ev yek jî gelek mimi. Ya seyemin li rojhilata navîn ev çendîn salê şer sala nû yekan û vir de bi taybet beriya wî jî şerê İran û Iraqê hebû lê piştî şerê kenda vê ya yekemîn heta niha şer nesekiniye o devleta Tirk her daim bi gor berjewendiyên Ewropa û devletên NATO'yê tevgeriyaye. Evan berjewendiyê xwe naxwazin ji destê xwe birevînin. Ya din jî ev ya Alman pirî caran eşkere kiriye divê em carekî din jî bêjim li Tirkiye 85 milyon insan dijî. Ev 85 milyon insan her wiha ji bo dewletên Ewropa bazarekî herî erzan e.
hemu karê xwe li wan dera didin kirin, ew karên xwe tên li van dera bi behayekî mezin jî difroşin. Tenê Alman bi xwe 700 zêdetir şîrketê wan ê navnetewî li Tirkiyeyê û hemû jî bi erzanî karê xwe dimeşînin. Yani ew fabrikeyê ku em bên were li Ewropayê li ciyekî were damezrandin belkî milyaran euro nikaribe wî kara bike. Lê feqet hemana fabrika li Tirkiye bir milyon euroya wan kara dike. Yani ferqekî pir mezin nabêdî. Ha şiklekî din ya Çînê, rastarast weka Çînê nebijî, lê axir li wir jî ji bo berjewendiyê xwe sîstemekî danîne. Evana hemû rê didin ku dîktatörekî wek Erdogan bi gor dilê xwe tev bigere. Yani her daim jî rêlber wê yekê vedkir. Yani ji bo wan çi insan li ku bi çi rengî bi çi awayî hatiye kuştin û qetilkirin yani çi millet zulm û taada û zordarî dîtiye ne mühim e. Tenê di wir de yek ji bo wan girîng yek ji bo wan girîng berjewendiyê wan e. Mesela viya jî te mînak wek Helepçe nîşanda em bi rastî jî wan sala em jiyan min hê nû dest bi rojnamegerî kiribû dema Helepçeyê de salamna ewiliya rojnamegeriyê bû. Yani tevayê cîhanê ji xeynî Kurda û ji xeynî Îranê eviya jî bêjim yani ji xeynî Îranê çi milletek, devletek, aliyek, çi kesek, çi devletên çepkir û sosyalîst wê devlet sistema sosyalîst çêbû, çi yên kapitalîst û emperyalîst yek ji wan dengê xwe dernexist. Piştî ku şerê kendavê dest pê kir û êdît peywendiyên Saddam û welatên Rojavayî xirab bû. Nodû yek, piştî nodû yekan, piştî sê salan, îja dest pê kirin ser Helepçeyê ve Saddam tawan bar kirin, ser wê yekê ve politikaya xwe meşan. Ji bo xwe jî ew jî ji bo xwe ne ji bo min. Her wiha wê demê tiştek din jî derket holê. Saddam wan çekên kimyevî bi kar anî. Lêbelê Saddam wan çekana ji ku girt çawa bi dest xist. Wê demê televizyona Almanî ZDF belgelameyek, belgeselek, belgefilmeki nişanda Kijan şirketin Almanya'yı, Kijan şirketin Hollanda'yı, Avrupa'yı biçi rengi çek çavaşandırı Irak'ı. İroji mesela. Nuha hem dibejin ya Alman gelek şirket anı derve çekiriye. De fermiyet de Alman çek silahı lizarbitişlerinde nadı Türkiye. Fakat tüdberi İroji gelek fabrikayên xwe çek li Afrikayê çêkirine û ser wan wek devletê Sêyemîn bi riya wan dişînin Tirkiye heman tiştê dîsa dikin. Yani ew tiştê ku 80 ji bo Helepçeyê pêkanîn ji bo Saddam piştgiriya xwe pêkanîn niha jî heman tiştê ji bo Tirkiye ji bo Erdogan pêk dîdin. Tu ferqek navbêna wan di tune. Evana hemû me nîşan dide ku ev girseyên ku nihal kolananı dimeşin çil Bakurê Kurdistan, çil beşên din Kurdistanê, çil Avrupayê û çil welatên din cîhanê û her wa ev aliyên ku çi bi sazî çi bi kesayetî bertek nîşan didin gelek gelek mühim e ancak bi riya wan meriv dikarin. Belê şu ew xala ew şu ev xalek giring em ê were gotûbêj bikin mamoste. Belê mamoste Fehîm Magava dî behsa Birêz Johan Vandalanê dikir. Tedî ev kiryarên ku hatên kirin û li vû tevgera çê dibê giringiya wê ku çawa teesîrê bikin. Ji xwe dixwazim têbîniyekê jî bêjim. Johan Vandalanê tê hem serokê Partiya Sosyalîst a Belçîka bû ku demeke dirêj desalatdarî serokwezaretî dest wî de bû. Ne serokwezîr bû mişaştî kir cîgirê serokwezîr bû her wiha serokê aboriyê bû serokê bûceyê bû wezîrê bûceyê bû serokê aboriyê bû di hikûmetê de wezîrê karê hundir bû yani gelek demekî ji wezîrê dadê bû erê demekî ew jî bû gelek ciyên girin girtibûn ha mesela wek vî camêrî yan jî saziyên din saziya doktorên sînorên nas kesayetiyên din gelek daxuyanî dan çawa ev dikare bibe ku te gava dî te bi xwe jî got biçekî behs kir dawiyê de ev kesayetî ev rêxistin sazî bikaribin bandorê li biryara hikûmetê xwe bikin. Ji bo ciddiyeta meselê bidime famkirin dixwazim ji bo Johan Vandalanê te mînakek bidim. Yani ez ji wê xebatê agadarim. Teqrîben 20-25 roberê hin rojnamegerên Kurd û hin
sporên ku servê meseleyê dixebitiyan rastî pêre ketibûn têkiliyê. Piştî wî gelek belgeyan xwest, gelek dîmenan xwest. Her wiha raporta IPPNW baş û baş xwend û bi kesên spor da xwendin. Yani tena serî neşxewsa carekî derket holê du nûçe xwend û vê hewldana pêk anî. Yani ji bo ku karibe bi piştrastî di vê meseleyê de rol bigire, ji bo bikaribe bangek ji neteweyên yekbûyî re bike, beriya wî têr û tije ji meseleyê xwe agadar kir. Bi spora da şirovekirin, dîmenan temaşe kir. Ew dîmenên ku Şebnem Korur Fincancî temaşe kiribû û bang ji bo lêkolînê kiribû niha di zindanên dewleta Tirk de ne, heman tiştî wî jî kir û dûre jî ne tane serê xwe bi bang kirinê ve sekinê, her wiha serî li neteweyên yekbûyî da got ev meseleyekî ciddi ye. Ên ku raport amadekirinê jî însanên ciddî ne diwarê xwe de pisporin. Yek ji wan jî xelata Nobelê wergirtiye di vî warî de û ew kesên ku IPPNW di vê tiştê lêkolane û hin nûmune jî destê wan de ye. Yani raporta IPPNW em carekî din jî bînin bîra temaşevanan hin ciyan ji ber ku pedeke rê li ber wan girt net karîbin biçin lê li hin ciyan çûn mînakan girtin. İja çekên kimyevî jî bu gor ku em zanin, gor ku spor dibêjim, ew çekên kimyevî ki Tirkiye bi kar tîne weka çekên sala 88 Saddam bi kar aniye nîne. Çünkü çekên lokal e, ji bo heremekî lokal tê bi kar anîn, eger demildest lêkolînê wan neyê kirin, ji wê heremê nûmune neyêstendin, dibe ku di nav wext de ew wenda bibin. Ji ber wê yekê wenda ji bo ku wenda nebin, evana li bendê kesî nemînin çûn wan dera lêkolînan kirin û ji hin herêman mînakan girtin. Kîjan rexistin bû? IPPNW. Yani doktorên sînordenasiyên Almanyayê rexistin Almanyayê yani. Nana piştî jî bana laboratuvaran da hatin tahlil kirin yani rastarast negotin ku me ve tişta dîtiye li wir çekê kimyevî hatiye bikaranî. Eşkere dibêjin ku tiştên me bi dest xistiye çekên kimyevî işaret dike divê were lêkolîn kirin. İja divir de ew bêdengî tabî gavkadin meşrove kir, hewcê nake em carekî din wê dûbere bikir ama divir de xwe kirin heye, xwe kerkirin heye. Ew probleme. İja ew çawa tê derbas kirin, îro mesela wek mînak. Dünya erd û ezman hejyayî yani ji alî karanîna çekên kimyevî ve çi erdek nema ku cîhanê Kurd û dostên Kurda li hemû ciya bertekên xwe nîşan didin. Lê feqet heta niha li çapemeniya Ewropayê em bêjin tu bertekek bi vî rengî nehatiye dîtin. Yani ew jî ji polîtîkaya dewletên xwe dûr ninin. Her wiha mesela ji bo Tirkiye jî em binirxînin. Li Tirkiye jî çapemeniya dewletî heye, kêm bejî çapemeniyekî muxalîf heye. Lê ew çapemeniya muxalîf jî nikare dengê xwe derxî. Ji bilî fincancî te behsa Tirkiye kirin mamoste ji bilî fincancî wisa di nava raya giştî em bêjin kesayetî, nivîskar, rewşenbîr, Li Bakurê Kurdistanê ya li Tirkiye. Bakur Tirkiye. Heye insanên ku tabii komeleya mafê mirovan gelek komeleyên din, rexistinên din, hin sendîka û her wiha kesayetiyên ku di raya giştî di tên naskirin, ewana hemû xwedîtî kirin. Yan jî bi rengekî piştgiriyek eşkere bi Şebnem Korur Fincancî nîşandan. Bang li dewletê jî kirin, dewleta Tirk jî û her wiha bang li devletên din ya cîhanê jî kirin. Yani kesên bi vî rengî, kesayetiyên bi vî rengî derketin fakat çapemenî jî cînê da var. Yani ne tenê çapemeniya dewletî, çapemeniya muxalîf jî vana cînê da. Yani ew jî nedîtin. û tabî piştre jî em bêjin dîtina wan çawa bû, ser Şebnem Korur Fincancî jî bûn. Yani mesela niha li gelek çapemeniya Ewropayê jî derket ama ser girtina Şebnem Korur Fincancî meseleyê dîtin. Banga Şebnem Korur Fincancî wek bangekî ew jî baş e. Ji tirebûnê baştir meriv dikare di wî awayî de bêje ama tabii viya têr nake. Yani
gelek kes jî dibêjin. Ev tiştana çand karın ev kesin bahsa vakir karbın tesiri devleti xwe. Meseleyekî siyasî vedetir, meseleyekî vicdanî jî. Eger hemû dewlet pêk ve hatine, wek neteweyên yekbûyî, biryar stendine ku bi navê çekên qedexekirî hin çekan ku amade kiribin û dibêjin ku karanîna van çekan di şer de jî qedexe ye, demek ki bandora van çekan dizanin. Li ser laşê insanan çi bandor dikir, li ser xuzayê çi bandor dikir, evana hemû dizanin. Madem ev çek hatine qedexekirin, madem bandora van çeken qedexekirî tê zanîn, divê wê çaxê banê ku van çeka bi kar tîrin, bêşopandin û serweyekê jî ji bo ku van çeka bi kar tîrin, divê cezayê wan jî were dayîn. Çünkü ev meseleyekî insaniye, meseleyekî vicdaniye, meseleyekî xuzayî. Yani Helepçe hinde sal ji navê derbas bûye hê jî Helepçeyê ew ciyê ku çekên kimyevî hatiye bi kar anîn li wir şêlayî çênabin. Ew însanên ku dibin bandora çekan dimanin birîndar bûne hê jî seqetin û zarokê ji wan çê dibin jî seqet çê dibin. Yani hinde sal bandor ser insana dike, genetika insana xira dike care yekem. Yani ew çek genetika insan xira dike, nifşa piştî jî bi hevre xira dibite. Yani ne tenê em bêjin insan, hemû zindiyên din jî nifşa xira dibe. Yani evana hemû em dizanin ji ber wê yekê jî divê ev demildest were lêkolîn kirin û her wiha vanê ku çekên qedexekirî bi kar anîne werin darizandin û werin cezakirin. Ev ya divê demildest çêbe. Samurud hesê bi rastî ew nûçeya bikaranîna şehadeta hevde kesan bi çekên kîmyewî çekên qedexekirî bi çekî wisa Kurd hejandin. Ya rast hem ilan kirina ew hevde şehîdên ku bi çekên kîmyewî hatibûn qetil kirin û her wiha em bîr nekin du dîmenên gerîlla yani ew ku bibin bandora çekên kimyevî de mabûn ev ya ewil car vicdana Kurdan leqan piştre jî dostên Kurda û ew aliyên din ku bi rastî bi vicdanî tev digerin, bi însanî tev digerin, ew jî ketin devrê lê feqat piranî di vicdana Kurdan de cih çekir. Mesela yani li Avrupayê meş çêdibin, gelek welatên din meş çêdibin, lê feqat meşa herî giring divir de bi rêya min meşa Silopya bû. Divê em wî bîr nekin. Yani piştî sala 2015 ji birî ku li Silopya bû giringiya wî çi bû mamoste? Ez jî dixwazim wî bêjim. Yani piştî sala 2015 cara yekem ku Kurd wisa bi girseyî, wisa biryardarî derdikevin kolana piştî ku Erdoğan carekî din şerê li dijî Kurda da dest pê kirin bi biryardarî derketin. Derdora Silopyayê girtibûn, derdora ew ciyê ku meş lê çêbe tilqebînê girtibûn, nedihiştin kesek bi çiwan derda. Lê feqat me hemû jî ji dîmenan temaşe kir, însanan ji her derê ji erebê xwe peya dibûn ji bo bigîjine ciyê meşê her cûrerê xebitandin axir derketin qada meşê o piştre jî hinde êriş jî çêbû dev ji meşa xwe bernedan ya herî giring jî. Yani hem xwedî derketina gerîlla, hem xwedî derketina berxwedana zapê avaşîn û metînayê û hem jî xwedî derketina PKK bi awayekî eşkere li wir bi dirûşman hate bilêvkirin. Yani ev ya jî mühim bû, ev ya jî bi me nîşan dide ku ew êrişên dewleta Tirk di vicdana Kurda de, di vicdana evên ku ji xwe re dibêjin em însanin de ciyekî, bandorekî çêkiriye û li hemberî bertek nîşan. Lê dîsa jî têrê nake me dixwaze mestir bê. Taybetî li Bakur. Tiştekî din. Ama li wir tu dikarî îşaretek bibînî. Mesela min bertekên salên nodî di meşa Silopyayê didît. Wan sala ez rojname taybetmendiyên salên notî. Tabii taybetmendiyên salên nodî. Salên nodî jî zext wekî îro bû, zulmekî mezin sergelê Kurd hebû. İnsan di kolanan de bi destê hêzên dewleta Tirk de hatin qetil kirin.
Ledi sadece insan bertekên xwe bi meşan û bi awayê din nîşan didan. Heman tişte bu. İja ev tişta ez bawer dikim wê berê ve mezintir jî bibe, kêmtir nebe. Em Başûr û Iraq mesela welatek û wek dewleta Iraqê em bêjin Bexda li ser axa wê çekên kîmyewî tê bikar anîn û herro êrîş û dagirkerî heye. Başûrê Kurdistanê wek Kurd birayê hevin li vî alî li vî alî ev bo welat bi serê Kurda anîne. Yani ev bêdengiya wan ti çawa nirxîne? Nayfam kirin. Yani tena serê xwe meriv nikare bêje ku pedeke waye, yeneke waye. Tamam em dizanin Nur rêvebiriyên Başûrê Kurdistanê bi rastî jî li gel dewletên dagîrker di têkiliyê de ne û tiştên gelek ne baş dikin. Em wiya dizanin. Feqet gel li hember vê yekê jî dibe bertekên xwe nîşan bide. Salên 89 dema Saddam êrişî gelê Kurd kir bi 100,000 insan ji Başûrê Kurdistanê derketin. Gelek wan hatin Bakurê Kurdistanê jî wê demê li Bakurê Kurdistanê faşîzm hebe. Faşîzma îro bû jî. Îro tuntur bû heta. Lê feqet bi her awayî insanên Bakurê Kurdistanê xwedî derketin. Niha derawa dikin dibêjin ku Turgut Özal derî li wan vekiriye. Turgut Özal derî li wan ve nekir. Gelê Bakurê Kurdistanê derî li wan vekir bi berxwedana xwe bi xwedî derketina xwe. Yani ev ya tabi bi minnet nine. Kesek nikare. Erkekî neteviye. Minnet bike erkekî neteviye. İro jî li hember gerîlayên Kurd eger dewleta Tirk çekên kîmyewî bikartîne divê hemû gelên Başûrê Kurdistanê erkê xwe yê netevî tev bigere. Yani îro ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî li Başûrê Kurdistanê mixabin bêdengiyek mezin heye. Li Rojhilatê Kurdistanê piştî qetilkirina Jîna Emînê bi 100,000 insan tevayî İran û Rojhilatê Kurdistan û Belûcistanê Heta roja îro qadan. Heta îro jî em bêjin li Başûrê Kurdistanê yek bertekek nehatiye nîşandan. Yani divê Başûrê Kurdistanê ve bêdengiya xwe bişkîne ew axa mirinê ji ser xwe bavêjin. Gelek spas. Maste rojnamevan nivîskar Fehîm Îşek ez gelek spasiyet dikim. Spas Bu mêvanê bername me.